Ji roja sêşemê vir ve li ser rêka xirapetê ya di navbera bajarokê Şax û Mîksa Wanê da du aşût pêk hatin û li gor karbidestan hejmara qurbaniyan gihişte sû heşt kesan. Di aşûta destpêkê da ku roja sêşemê qewîmî bû, li cihê bûyerê tîma Hawarçonê heşt kes bi saxî rizgar kirin û tarmê 5 kesan jî ji bin berfê derxistin. Dema wek tîma dengê Amerîka em gihiştin cihê bûyerê ji bo rizgarkirina du kesên ku dibin aşûtê da mabûn, xebatên rizgarkirinên herî dawî didomandin. Li heremê nêzî 300 karmendên Hawarçonê dibin baw û bahozê da xebatên rizgarkirinê dimeşandin û ev mercên giran, astengiyên pir zehmet derdixistin pêşiya wan. Wek di dîmenan da jî tê dîtin, makîneyek kar ji bo xwe bigihîne cihê bûyerê bi dengek mezin xebat dimeşandin û piştî demek kin jî aşûta duyan rûda û herî kêm 5 kes dibin aşûtê da man. Li gor hin zanyarên Hawarçonê tê gotin ku dibe dengê vê makîneya kar bûbe sedema ketina aşûta duyan. Piştî aşûta duyan, rûnişvanên ku li wê derê benda rizgarkirina xizmên xwe bûn, bi lez û bez dest bi rizgarkirina kesên ku ketine bin berfek kirin. Li gor daxuyaniya Wezîrê Karê Navxweyî Tirkiye Süleyman Soylu di encama aşûta duyan da heya nehe sû sê kesan canê xwe ji dest daye û 57 kes jî birîndar hatine rizgarkirin. Her wiha Soylu got ku sê kes nehe di bin berfê da mane, lê ji ber rewşa hewayê xirab wan navber daye xebatên rizgarkirinê û piştî rewşa hewayê baş bû ew dê cardîn dest bi xebatên rizgarkirinê bikin. Tevî agahiyên Wezîr Soylu lêgel 5 kesên ku di aşûta destpêkê da jiyana xwe ji dest da bûn, hejmara qurbaniyên aşûtê di nava du rojan da gihişte herî kên sû heşt kesan. Piştî navên qurbaniyan eşkere bû, hat zanîn ku ev kesê ku ji bo mikrofona dengê Amerîka axivtî jî di aşûta duyan da jiyana xwe ji dest daye. Navê wê Hecî Sidik Qapahan bû û ji bo biraziyê xwe hatibû cihê bûyerê. Qapahan wiha axivî bû. Ez Zilwanên bînim. Biraziyê min duhê hatiye çûye Bahçe Serayê. Li wêrê Kemçeçiyê belediyê da dixebitî. Me duhê xeber jî hil nedaye, li vê derê aşût ketiye. Qurbaniyê aşûtê Qapahan wek daxwaza xwe ya herî dawî hêvî kiribû ku biraziyê wê ji bin aşûtê bi saxî were rizgarkirin. Lê mixabin ev jî bû qurbaniyê aşûta duyan. Wala cansa cehaza me ji xwe ew e ku em vê mirovê xanê birazê xwe bibînin sağ û saxlam. Daxwaza me ji xwe ew e ku em xêr xwe ji ser xêrê saxînî em bibînin înşallah. Piştî her du bûyeran, birîndar û tarmên qurbaniyan şandin nexweşxaneyên navenda bajarê Wanê. Hejmarek zêde xizmên qurbaniyan jî li ber deriyê nexweşxaneyan kom bûn. Hêjayî gotinê ku li herema xirapetê ku dikeve navbera bajarokê Mîksê û parezgeha Wanê her sal di demsala zivistanê da berf û bahozên dijwar rû didin. Her wiha cihê bûyerê an ku riya xirapetê 3000 metre ji deryayê bilind e û nehwêt kilometreyan jî ji navenda bajarê Wanê dûr e. Arif Aslan, Dengê Amerîka, ji bajarokê Mîksa Wanê.